Tabii bir aynı ailenin çalıştığından da gelmeyecek. Çor nivê derê. Zayıftır. Yani her Fotoğrafı hemen طيب عربيتها مجوري يودي عربية. Bavê. Kepsek. Na na me reportaj yaptın. Dest ku hate bir bila bê me xwe vala kir. ...500 dekarlık ekim yaptığımız arazimizde hasada başladık. Genel itibariyle diğer senelere göre verimimiz biraz daha az gözüküyor. Bunun nedeni mevsimsel iklim değişikliklerinden dolayı sıcaklıkların erken bastırması, bu seneki aşırı yağışların tabanda su oluşturması, çimlenmeye sorun yaratması. Bunun dışında da yetkililerden bu seneki girdilerden dolayı, yüksek girdilerden dolayı ricamız var. Gübre bir de mazot fiyatlarına müdahale etmesini istiyoruz. Bununla daha rahat bir hasat dönemi geçirmek için, daha sıkıntısız dönemler yaşayabilmek için yetkililerden bunu rica ediyoruz. Tekrar ortalama beklentimiz geçen senelere nazaran bir 200-300 kilo az olacak. Buna bir 1200 beklentimiz var. Dakar'dan 1200 kilogram beklentimiz var. Fiyat aslında ofis erken açıklama yapmasaydı piyasalar biraz daha iyi fiyat alabilirdik. Daha iyi fiyat alabilirdik. Şu an ofiste 1150 fiyat verildi. 6 artı 60 lira prim verildi ton başına. Piyasada şu anda mısırlar 1100 liradan gidiyor. Ya işte yaklaşık bir haftadır başladık. Bu sene verimler biraz kötü. Çiftçiler biraz mağdur. Biçiyoruz işte Allah nasıl kısmet ederse. Günde 12 saat falan çalışıyoruz ya. Gece gündüz değil. Mesela sabah başlıyoruz, akşamda paydos ediyoruz. Hûn çi dikin xelkê? والله em hone dorkê Mısır, em hone wîşiye Mısır, ji bo yê heywan ji bo yê tanûyê, ji bo yê nên. Em o bo yê feqîr yo xwe em hone vedê. Em ji xwe re top kem bibe hay pê me ne bi malê ji xwe re bikin nonê serê yê tanûyê hemû çi biqedê. Bo feqîr xwe em hone vedê. Em gotê em nema erebe hebe tenê em hone me erebe ku sê teker hone vedê em dorkê xwe dixwe bi Xwedê sê turbe ne û qey bila 5 turbe be. 5 turbe me de ne. Bila her bila 5 tanû be. Her tanûyekî yanî turbekî ji tanûyekî re. Tanûya sarî her turbekî sefek. Hûn her sal dê tine hev ji xwe re? Awla em her sal dihe. Awla dem wasta dem çoxê mesela em tine ji xwe re dihe. Ka bêje hûn çi dikin, hûn vêga çi dikin? Em Mısır didehat, dorko didehat. Bu dorka bidêxe tanûyê de em nên pêşêtiye xilas. Him pê newne xwe çêtiye. Zaten tu şidekê bo çênabe. Vallahi niko ew rojo bîçer hebe em têne rojo bîçer tene beş xwe tene. Ev ji belê. Hûn û kî hûn hatine? Mesela ji male we hûn çend Ez bab keçi. Tanûra xwe bi gerskê camê re em darin. A em ihtiyaciya xwe hatine vê derê em vî gerskî çinin daqena em mangala xwe pê çêkin, tanûrkê xwe pê darin, nanê xwe pê çêkin. Em ida ji feqîriya xwe em da îdara me pê bê. Em cûlo hatine vê derê. We çi qas dane hev xalo? Wala kîsek ji nû îro hatime kîseka ha ew kîsê haya. Em hatine Xwedê em hatine vê gariskê em ji xwe re biçinin û darkê me nînin tiştekî me nîne em hatine got em çar kîsik garis ji xwe re biçinin bikine tanûrkê xwe de em goştkê xwe ser bibirêjin û darê me malûme darê berwê nînin darê dî nînin tiştekî dî nîne ev gariskê camêra ye. Ay camêra mala we ava destûrka me li gariskê xwe dane em derkê we ji xwe re dine hevdû û em dikine tanûrê xwe de nanê xwe çê dikin.